Kolanên Jin TV ev dem û hemû demên we baş bin bînerên hêja bi xelekek nû ji bernameya Dengê Kolanan em li pêşberî we ne. Em ê di vê xeleka xwe de balê bikişînin li ser erebkirina navên kurdî ji aliyê desthilata Şamê ve. Bi taybet ev rêbaz piştî pêkanîna pêvajoya entegrasyonê di navbera Qesedê û desthilata Şamê de têye bikaranîn bi taybet Di belgeyên fermî yên hikûmetê de û her wekî din de navên bajarên kurdî ên Rojavayê Kurdistanê wekî navên erebî ango hatine guhertin û navên erebî li şûna wan têne danîn. Xelkên Rojavayê Kurdistanê jî li beramberî vê yekê xwedî helwest in û ew vê yekê ti carî qebûl nakin. Ji bo ku em nêrînên jinan jî derbar vê mijarê de bigirin, îro me berê xwe daye Tirbespiyê ne Qehtaniyê. Kerem bikin niha jî xeleka me dest pê dike. Merheba Yadê çawa ye? Yadê ser çava gelkî bi xêr. Sax bê. Em te nas bikin destpêkê Yadê? Navê min Heyatê ye. Ser her û çava hûn ji bi xwe ji Tirbespiyê ne? Ê wela a em Tirbespiyê ne. Em ji ev 50 salê me em Tirbespiyê ne em ji Tirbespiyê ne a. Belê ser çava Yadê em kêfxweş bûm bi nasîna te. Yadê niha ez ê ji te bipirsim. Te got tu 50 sal e li vê bajarî jiyan dikê we hemû emrê xwe li vir derbas kiriye û hê jî hûn li vê dekê ne. Niha Tirbespiyê çima dê jêr bêjin Qehtaniyê? Çima navê wê Tirbespiyê ye bi xwe, navekî kurdî ye, bajarekî kurdî ye. Lê piştî ku hem saziyên Rêveberiya Xweser tevlî yê hikûmetê dibin, navê bajaran tên guhertin, navên bajarên kurdî dikin erebî. Yanî mînak Tirbespiyê dibêjin Qehtaniyê. Çima wê Qehtaniyê be ne Tirbespiyê be? Ez bi xêrhatina we dikim. Ser çava û ser sera hatin. Çima law ewelî Kurda serê xwe nerakir. Kurd nebûn. Ewilî navê Qehtanî bû. Piştî Kurd rabûne ser xwe û xwe dane xuya kirin, navê qulibandin Terbespî. Ev ev şixulê 20 sala ye me navê gunda hemû qulibandin Kurmancî. Dîsa dewlet hat tevlû me bû, qebûl nakin. Kurda qebûl nakin. Bo navê Kurdî bajara hebê, li gunda hebê. Hemû dera dixeyrênin, ne li bajara tenê li gunda jî dixeyrênin. Lê piştî ve qe şehîda, me şehîd dana, me birîndar dana û me te'b û ked kiriye. Em heta ji me werê em ê ser darê linga bin, em ê li çalekiya bin, em nahêlin dîsa ew navê erebî werê ser bajarê me û ser gundê me. Yadê niha beriya vê demekê hinek nûçe derketin. Zilamek kalemêrek li vir Tirbespiyê heye, belge cem wî hene, belgeyên qanûnî yên ku di demên gelek berê de navê vê bajarî ya resen esil de navê wê Tirbespiyê ye. Lê piştî ku rejîma Be'es hat û gelek tişt çêbûn, biriya dewletê çawa ku her tiştê erebî tenê bi navê erebî van dikin, kirin qehtaniyê. Gelo di vê derbarê de agahî cem te heye? Ji ber ku rejîm ser serê me bû, em ne tiştek bûn. Lê piştî ku em şoreşa me rabû û ev qas şehîd û ev qas çîk me nav xeyrandin. Me nav xeyrandin me kire Terbespî. Ê vê ce wela em ti cara qebûl nakin ku bê Qehtanî û Kobanê bajarê şehîda ye. Divê bera Kobanê em ê navê Kobanê xeyrên, em ê Hesekê xeyrên, em ê Qamişlo xeyrên, em ê Hesekê em qebûl nakin. Xwedê dayikê şehîda me bê, pevjinê şehîda me bê, zarokê şehîda me bê. Em ti cara vî tiştî ser xwe qebûl nakin ku careke dî navê erebî li bajar û gundê me bê. Çima hûn vê yekê qebûl nakin? Em qebûl nakin wextê dîsa navê navê gundê me û bajarê me bû erebî manayê em dîsa tune bûn. Em neman. Ne şehîdê me têne xuyakirin, ne tama me tê xuyakirin, ne welatparêziya me tê xuyakirin. Em ê tune bin, em ê dîsa helihin nav hikûmeta behs de. Ez Yanî hûn jî li ser heqê xwe bêdeng namînin, hûn ê mafê xwe bixwazin. Walla em heta em sax in em ê li dû dawa û şehîdê xwe bin, em ê li dû dawa xwe bin, em ê li dû heqê xwe bin û em ti cara qebûl nakin ku gund û bajarê me navê erebî li wa bibin. Em jî kurd in, em jî bi zimanê xwe diaxivin. Divin ku zimanê kurdan nebe. Wextê ku zimanê kurdan nebe manayê kurd nînin. Îhtîrafê bi kurdan nakin, çênabê, qebûl nakin. Erê walla. Belê, saet xweş ya dem spas dikin. Ehlên ser çava û gelkî bi xêr û silamet û înşellah em ê li ser ya xwe bin û înşellah keda va şehîda xwîna va şehîda belaş naçê. Xayîn nav me de hene got ne ji xayîna be hikûmeta behs netanîne nav me. Lê ême ka xayîna xirab bê. Deriyê xayîn. Berê yadê hikûmeta Be'sê bû lê niha hikûmeta demkî ya HTŞ'ê ya Colanî. Erê rast e niha wela şixulê 15 sala em mirtah bûn. Dewleta dîna me de nebû, dewleta behs nebû, em serê xwe bûn, em çûne kûdê, em dihatine kûdê, em zimanê xwe bûn. Ji bo vê divê yekîtî bê avakirin, yekîtiya Kurda ji bo bi rastî jî ne tenê navê bajaran, her tişt ji bo yekîtiya netewî ya Kurdî, ji bo mafê Kurdan û nasnameya wan yekîtiya Kurdî lazim e. Divê Kurd destê xwe bikin yek. Û mişkila me ne ev e, Kurda hemû yek bane û destê yek bane, tu kesî nikarîbû zimanê ya tune bikê, nikarîbûn anê xeberê nasnama wa tune bikê. Çima wê hero bêjin destê Kurda ye. Divê bere zimanê Kurdî îro sê çar roja divê bere dîsa zimanê Kurdî nebê. Belê saet xweş yadê. Ehle û sehle ser. Merheba Yadê çawa ye? Sax be keçkam, gelkî bi xêr hatê. Sax be Yadê, em kêfxweş bûn nasîna te. Yadê em te nas bikin destpêkê? Diya Şehîd Dilo me Hediya Mihemed. Ji bajarê Tirbespiyê? A. Belê, ser çava Yadê. Yadê îro em derbasî gel we bûne, em dixwazin ji we bipirsin. Niha piştî ku hikûmet hikûmeta em bêjin desthilata Şamê hat niha Sûriyê hukum dike û saziyên Rêveberiya Xweser tevlî wê jî bûne, yanî îndîmaj çêdibe. Niha navê bajarên Kurdî têne guhertin. Tu ji bo vê çi dibêje? Yanî mînak Tirbespiyê dibe Qehtaniyê, Kobanî dibe Eyn el Ereb. Gelo ev tişt rast e ya dê? Yanî hûn ji me bêtir jî dizanin, we berê dîtiye. Ev bajar berê navê wê çi bû? Keçem navê ji wextê ku ez bûma wa min 66 sal kirine navê Tirbespiya. Vê ca ev nav ji ku hatine dewletê zulm me kir navê xeyra. Wextê dema sewra dest pê kir dîsa me navê berê danîn lê berê Her we me navê xwe digotin, me navê dewletên ti carî me negotiya navê wa me negotiya ille ku bajarê me em bi navê zimanê xwe dibakin û em heta sax in jî me bi zimanê xwe bakin û sed navî jî lêkin em ê dîsa navê xwe navê berê bakin û bajarê me ne û navê me yê lê bin timî mê bi navê xwe bakin. Em qebûl nakin ti carî ku navê bajarê me biguherin û ser kêfa xwe deynin. Ev qa şehîd me dana ji bo rûmeta xwe û navê xwe û kerameta xwe. Em misteed in ku xotê me misteed in wil qasedî jî bidin û bes tiştê xwe neguherin û bi dewletê ve neçin û gava paş ve nevegerênin. Ya di niha te got ji wexta ku te çavê xwe li vê dinyayê vekiriye û navê wê Tirbespiyê ye. Bi hatina hikûmetê re tê ev nav hatiye guhertin û bûye Qehtaniyê. Bi nerîna te bê çima hikûmet navê bajarên kurdî diguhere? Navê bajarên din ên Sûriyê nayê guhertin, naguherînin, wekî xwe mane. Lê çima navê bajarên kurdî li Rojavayê Kurdistanê têne guhertin? Ê ji ber ku hebûna Kurdan nexwazin. Ji ber dixwazin çi tiştê Kurdî biguherin. Yanî wicûda Kurdan nexwazin ew hedefa wa ew e. Ji wextê ku tê bîra min ser pişta Kurdan e. Hizba Behs berê û eva hatî nefsi şiya hemû weke hev in, hedefê hemû yek in. Yanî tev de ew gemar in û ew daxwazê wan e ew in yanî hedefa wan kurd in law. Ji me dixwazin ku timî me bişkên lê em jî serhişk in. Em jî ya xwe nayêne xwar heta em sax in em ê bajarê xwe weke bajarê xwe bîn navê xwe lê kin û timî Em ê ser soza xwe bin. Belê. Ya dê niha li Kobanî bi taybet ji bo navê Eyn el Ereb ji Kobanê re tedî dibêjin Eyn el Ereb. Niha ji bo ku navê Kobanî Kobanê bimîne ji ber ku Kobanê ye. Li wir kampanya hatine destpêkirin, xelk daxwaz dike dibêje navê wê Kobanî û ne Eyn el Ereb e. Û bi vê yekê jî kampanyek mezin dane destpêkirin. Niha jî îmzeyan berhev dikin ji bo navê Kobanî wek xwe bimîne û pê were îtîrafkirin fermî. Tu ji bo xelkê Kobanê çi dibêjî? Ji vê alî de vê gava ku tê avêtin ji bo navê Kobanî tu çiqas piştgirî didê wan? Wela keça em piştgiriyê dine wa û timî be ser soza xwe bin û timî Kobanê wê mênê Kobanê û timî miletê Kobanê ji Kobanê navegerê û timî soza xwe paş ve nadê û em piştgiriya wa dikin em xwe jî piştgiriya wa dikin û miletê Kobanê wê timî ser soza xwe bê Eyn Ereb ji ku ji me re hat. Eyn Ereb Ereba cem xwe aniye û cem xwe ev nav anîna. Navê bil esil Koban e. Ew cem xwe nava dixuliqênin, çima li bajarê Ereba nakin? Ila ê Kurda. Çima ber navê bajarê xwe jî bixeyrên? Ila ê Kurda dixeyrên. Ew bi xwe dixwazin wicûda Kurda bixeyrênin. Lê hema em jî rûqewîn em ê timî ser hedefa xwe mênin û ser navê xwe mênin û ti carî em navê xwe naguherin. Saet xweş ya dê em spas dikin. Saet xweş, memnûn im, hûn bi xêr û xweşî hatin, bi xêr û xweşî herin. Sax bê law, sax bê keça. Merheba ya de çawa ye? Ehlen we sehlen, bi xêr û silamet, gelekî bi xêr. Çi qenata? Jin TV. Jin TV ser sera, ser çava. Sax be ya de em te nas bikin navê te bi xêr? Navê min Emîna ye, Emîna Seyid Ehmed. Tu ji Tirbespiyê ye? Ez ji Tirbespiyê me. Belê ser çava ya de em kêfxweş bûn bi nasîna we. Ya de niha îro em li bajarê we digerin em dixwazin nerîna we bigirin. Ji bo bi taybet mijara guhertina navên kurdî û dikin erebî bi taybet ji aliyê hikûmetê ve. Nerîna we di vê derbarê de çi ye? Hûn vê yekê qebûl dikin yan na? Ê wela lawo ma ku navê te bê guhertin çilo tê qebûl kê? Wela em qebûl nakin. Navê bajarê me berê kurdî bin, navê dibistanê me ber kurdî bin, navê zarokê me ber kurdî bin. Rejîmê em mehrûm dikirin ji va tişta ve ev qas şehîd dana gerek e navê wan neyêne guhertin û me ji nama bê em nahêlin ku bê guhertin û ti carî qîma me nayê em dengê xwe digihêne dinyayê hemûyî û ev dewletê ku dibêjî em heqê insana dixwazin em dengê xwe digihêne wa jî bera hawara me ve werin ma me kurda wela em dinyayê ava dikin me ti carî xira nekiriya. Û em nasnava xwe dixwazin, em navê xwe dixwazin, em tişkî dî naxwazin. Û berê dinya hemû hisa me bikê û li me bipirsên û me gelek şehîd dana, me gelek cîhad kiriye ji ereba re, ji tirka re, ji farisa re, me ji vek qasa re kiriye. Em dawa navê xwe dikin, navê me qebûl nakin. Û em navegerin divê navê me çi xwîna xwe belaş naberdin divê ev nav vegerine kurdî û kurdî û kurdî û heta em sax in kurdî. Belê ya dê niha bi taybet di vê demê de jî herî zêde zextê li ser Kobanê dikin. Dibêjin Eyn el Ereb. Kobanê Eyn el Ereb e gelo? Na ti carî ne Eyn el Ereb e û Koban e wê Koban mênê ser piya wê Koban bê. Ev zilm e. Bi Xwedê qeweta me hebê wê navê me vegerin. Divê em ber xwe bidin. Divê Kurd tev rabin. Ez yekîtiya Kurda dixwazim. Bere Kurd destê xwe bidine hevdu hesaniya hemû tişt çêdibê. Lê heta Kurdê me destê rejîmê bigirin û xwe veşêrin di xaniyê xwe de û ê bê miçi jê ye û ê dîtirê ser pişta yekî di dua çênabê. Divê her kes destê xwe bide û Kurdistan hatiya. Û wê çê jî bê. Û bi izna Xwedê wê çê bê qisp li deqnê dijmin hemûyî wê çê bê. Lê ji Kurda tê xwestin. Ez hewara xwe digihênima serokê Kurda. Miletê Kurd li kûja erdê bê, li kûja dewletê bê ez hewara xwe digihênimê de û ez dêke Kurd im. Bere li diya xwe bihsênin, bi welatê xwe ve dengê xwe rakin û yekîtiya xwe çêkin. Û em navê xwe naberdin. Navê me yê kurdî bin û em kurd in û em ê kurd mênin. Ya dê niha li Kobanê ciwan hinek ciwanên Kobanê yên zanîngehê kampanya hemle dane destpêkirin di bin navê Kobanê ne Eyn el Ereb û îmzeyan berhev dikin ji bo ku navê Kobanê Kobanê di belgeyên resmî yên dewletê de jî were bikaranîn. Hûn çawa piştgiriya xwe ji bo wan nîşan didin? Xwedê divê em cihê destê zarokê xwe bigirin. Ew ciwan jî zarokê me ne û em bi wa re ne û me wa terbiyet kiriye û em ê bi terbiyeta xwe re bin û em ê bi wa re bin heta em sax in û Kuba naxeyrê û wê vegerê û bi izna Xwedê hemû bajarê me divê vegerin û em na em nasekin heta em nevegerênin. Û dîsa min yekîtî dixwazim û yekîtiya Kurda min divê hebê û got ne bi yekîtiyê bê bi Xwedê zor e. Xwedê dijmin hal hêviya vê ye, heta me jev bixê dijmin rihet e. Lê ku me destê xwe da hevdu bi Xwedê dijmin nav me de namênê. Û hêviya min dîsa Kurd in. Kurdê me îşallah wallah mêrxas in got qewimê Xwedê li Ewropa ku kuştinek çêdibê em bê ma Kurd e ne Kurd e. Em bê ma gelo çi kes e? Go bê Kurd e mê bê welat weke ku ji kezeba me çû. Dilê wa ser dilê fitn û fesadiya bekuewana di nav me de heye. Divê em teqtiyê li wa bekuewana bikin û em wana bifetisênin nav xwe de. Û Kuban Kuban e, Tirbespî Tirbespî ye. Û wê mênine wilo jî û îşala her çar parçe jî wê gihine heqê xwe û navê xwe xilas kin. Bi zina Xwedê. Belê saet xweş ya de em spas dikin. Ya te jî gelekî bi xêr hûn ser çavê me hatin. Çiqas heta ji me bê em ê li dûv xeta xwe bin û em mecbûr in me sûnd ji zarokê xwe re daye. Wextê em dibêjine li dûv şehîdan bê bi can, bi xwîn em bi we re ne ey şehîd. Ev gotinê hema wilo em bêjin û em têne mal? Na em li dûv wan e. Heta em sax in em ê bi we re bin. Û îşallah wê serkeftin çêbê bi izna Xwedê. Ez ez dêke Kurd im wilo baweriyê min heye ku wê çêbibê. Û çê dibê jî. Lê ama yekîtî me divê. Talî li yekîtiyê divegerê. Hûn sax bin ji me re û ser çavê min hat û kamîra we ez qebûl dikim bi hatina Gelek spas saet xweş. Kêfxweş im keça em ser çavê min ehl û sehla. Merheba tu çawa yî? Walla tu sax bî, çawa ne adê? Baş in înşallah em baş bin. Gelek spas em jî baş in em te nas bikin. Ê navê me Emîne ye û ji Tirbespiyê me. Ser çava. Em rastî we hatin te berê xwe dayî ku derê tu diçe. Wala min got ezak heye min got ez çima salê ezayê. Serê we sax be bi rastî baş e ku mirov xwedî li hev derkeve di demên zehmet de û xweşiyê de jî. İnşallah inşallah inşallah. Belê yadê berî tu diçe heza xwe tu diçe karê xwe. Em ê niha vê ji te bipirsin. Te got min ji te pirs kir te got ez ji Tirbespiyê me. Niha dema ku Bi rastî jî ji me tê pirskirin em navê bajarên xwe dibêjin ên ku navên kurdî ne. Em nabêjin ez ji Qehtaniyê me. Belê niha hikûmet hatiye dibêje wê navên ereb navê bajaran diguherin dikin erebî. Yanî hûn vê qebûl dikin yan na? Çima wexta ez ji te dibêjim tu ji ku derê tu dibêje ez Tirbespiyê me tu nabêje ez ez ji Qehtaniyê me. Ê wela ma bi hezarê şehîda daye ser navê xwe yê bajarê xwe yê kurdî. Me nedaye got em careke dî bajarê xwe vegerêne navê wa erebî em qebûl nakin. Yanî bi hezarê şehîda çûwa bi şopa va nava û va bajarê me got navê me navê bajarê me kurdî bê em qebûl nakin erebî bê yanî. Yanî em careke dî vegerine paş de çênabê ev nabê wela qebûl. Bi nêrîna te çima hikûmet dixwaze navê bajaran bike erebî? Çima? Ê çima dixwaze dixwaze vegerê weke berê yanî nûka qehtaniyê û navê çiya bêjne çelexe û navê ev va gundê halo hemû em erebî niha me vegerande û me secilande bi kurdî û hemû lafîtê kurdî ne. Wela milet kes qebûl nake bi hezarê xorta şehîd ketina bi ser va va tiştane ma ser çi dî ne ser zimanê kurdî ya ne ser navê bajara gum na bajarê xwe vegerêne bi kurdî. Navê me vegerê, navê me yê dayikê em pêş de herin, em ne paş de vegerin û hikûmet dixwaze careke dî me paş de vegerên ne ew qebûl nabe. Ya dê niha di vê dawiyê de hikûmet herî zêde zextê li ser Kobanê dike. Dibêje Kobanê eyn el ereb e. Lê belê me dît ku çawa xelkên Kobanê xwedî li Kobanê derdikevin û heya niha jî li ser piyan e daxwaz dikin û dibêjin Kobanê ye ne eyn el ereb e. Tu ji bo vê çi dibêjî? Ji bo xelkên Kobanê tu tu çawa piştgirî dide wan? Tu ji wan re çi dibêjî? Ê ji wan re dibêjim saeta xweş însan got zimanê xwe neberdê tu herê kîja welatî ziman xweş e got zanibê çi ziman hebê yek bi zanibê pê xweş e bes yek zimanê xwe yê dayikê neberdê got te navê bajarê xwe berda navê min niha Emîna ye ez navê xwe bikime bi erebî navê te bi erebî bê Kurdî ya ez bi erebî bakime te me çi îstîfada me ya xortê me şehîda Yê şehîd ketî û ev qa ev çend sal 13 14 sal e em ser lingê xwe ne, em li va merasîma ne, em li va meşa ne. Ji bo çi? Ji bo vî zimanê dayikê ne. Ji bo va medresa, ji bo ziman e. Ji bo çi? Em wela em qebûl nûka qebûl nabê. Yanî hikûmet bêje nebêje înşallah qebûl nabê. Yanî Tirbespiyê nabe Qehtaniyê, Kobanê jî nabe Eyn el Ereb û Serêkaniyê nabe Ras el Eyn. Belê. Na na nabê. Ti cara me negotiye Tirbespiyê Qehtaniyê û em nabêjin jî. Û çê nabên bêjin jî înşallah. Gelek spas ji bo te saet. Ser çave ya diyala. Ser çave hela. Merheba tu çawa ye? Gelek spas başim tu çawa yî? Em jî baş in spas. Navê te bi xêr? Fatma. Ji Tirbespiyê ye? Belê ez ji Tirbespiyê me. Te got tu ji Tirbespiyê ye lê hikûmet navê Tirbespiyê kiriye Qehtaniyê. Gelo tu ji Tirbespiyê ya Qehtaniyê ye? Ez ji Tirbespiyê me weke keçeke Kurd ez nabêjim ku ez ji Qehtaniyê me, ez dibêjim ku ez ji Tirbespiyê me. Ez bi navê Tirbespiyê gelek yanî bi serbilind im ku ez dibêjim Tirbespiyê. Ji ber ku di Tirbespiyê de jî kurmanc hene. Em dibêjin Tirbespiyê, em qebûl nakin bibêjin Qehtaniyê. Belê. Ev ne tenê li ser Tirbespiyê jî tê bikaranîn li gel gelek hemû bajarên Rojavayê Kurdistanê bi taybet niha herî zêde vê dawiyê helbet tu jî dişopînê navê Kobanê herî zêde di vê derbarê de zext li ser gel heye. Navê Kobanî dikin Eynul Ereb. Gelo Kobanî tu car dibe Eynul Ereb? Na tu carî nabe Eynul Ereb ji ber ku piraniya gelê wê Kurd tê de hene û her Kurdekî ku nikarê bêjê em yanî em hene ku em jî ji ser va ji ser wan ve werin ku em bêjin em qebûl nakin ku bêjin Eynul Ereb. Ji ber ku em kurmanc in em qebûl nakin ku bajarê Kurda navê erebî li wan bikin. Niha ciwanên bajarê Kobanê jî ji bo vê yekê kampanya dane destpêkirin di bin navê Kobanê ne Eynul Ereb e. Tu ji bo wan piştgiriya xwe çawa nîşan didê? Ev gavekî çiqas baş û girîng e ku divê hemû jinên ciwan li Rojavayê Kurdistanê pê ve rabin. Rastî ez gelek sipasiya wan dikim ku her jin bi yek dest in û bi yek destî ku bi hev re ne bi navekî dibêjin ku em qebûl nakin ku navê erebî bê bikaranîn û navê kurdî bê bikaranîn ji ber ku hemû destek in ez gelekî spasiya wan dikim li ser vî tiştî. Ji ber ku ev dîroka me ye, nasnameya me ye û em hemû piştgiriya hev bikin ku navê kurdî tune nebe û gelek spas ji bo wan. Gelek spas ji bo te jî em spas dikin. Spas xweş ya li ser çavan. Tirbespiyê nabe Qehtaniyê, Kobanê jî nabe Eynil Ereb, Dêrîk nabe Malikiyê. Navê hemû bajarên Kurdî ên Rojavayê Kurdistanê dê wekî xwe bimînin û ti car gelê Rojavayê Kurdistanê qebûl nake ku navên bajarên wan werin guhertin. Ji ber ku ev nav ne tenê navek in ango tîpek in ku li peş hev hatine rêzkirin. Ev nav dîrok û nasnameya gelên herêmê bi pêkhateyên wê temsîl dike û sembola nasnameya Kurdî ne. Ji bona vê we jî guhdar kir temaşevanên hêja. Jinên bajarên Tirbespiyê diyar kirin ku ew dê têbikoşin ta ku navê bajarên wan bi kurdî bimîne ji ber ku ev bajar kurdî ye. Bi vê awayî li vir em digihêjin dawiya xeleka xwe ya vê hefteyê. Heya hefteyeke din bi mijarek nû ji bernameya Dengê Kolanan her şad û bextewar bin.